Li bajarê Amedê tîma futbolê ya Amedspor şampiyoniya xwe bi şahiyek pîroz kir. Serokê Amedsporê got, em bi kêxweşin me şampiyoniya xwe diyariyê alîgirên xwe û gelê xwe kir. Em niha amadekariyên xwe ên Lîga Süperê dikin. Em bihêvîne û em ê biserkevin. Dema ku em bi rêketin ji bo şampiyonî baweriya me ji gelê me bû, baweriya me ji tîma me bû. Ew serketî ji piştgiriya gelê me ye. Em dema li vir, dema li derba deplasmanê tu dem me tenê nehêştin. Ez bawerim ew mapê mezin ji bo pîrozbayiyê gelê me ye. Ez carkan ne tebayî gelê me pîroz kim. Ez vê şampiyonî ji bo wan naxupa jî ji bo wan e ez wan teva pîroz kim. Ben îro carek dilê xwe nîşan da ben şampiyonî gelê Kurd di demek dirêj e. Bi rastî pîrozbayiya wan xêrî Newrozê nikar bû bike. Îro medî spor jî ji bo gelê me çiqa girîng e. O spor tesîra wî li ser gel, li ser normaliyê, ser statiyê çi farqa wî heye îro xwe nîşan daye. Ez bawerim ew serketin ji bo pêvajoya çareseriyê jî ew ê başî bîne. Amedspor va Süper Lig monu. Ma hesabı kupêrê nava kerd. Yew disiplînê ra ma xebetiya. Em futbolcî kayke, em zîmazê akê istişare kurulu ben û yönetim kurulu ben û akê sivil toplum beni pêrtet ma hesabını rojon kerdini, ma vizonayni ma vecini. Mazav neva ma illa veci, va deyni ma bibu ma veci. Ma vakti na vecay zav takım estuna veca ma unaya di. Şu an yedi sarape hevna AP yeni sadece AP oyunu hiç niye ben o hayın peyni kweni. İki en hava Amedspor'un hava çiğni ben. Amedspor amaten hani mazonu. Vakti Amedspor veca hem Avta hem Van'da hem Mardin'de hem Urfa'da hem Rojava'da hem Roşilat'da Erbil, Süleymaniye pir rayru Avta çaveni. Avta voni ünü kulüp paveni. Welatî jî dibêjin Amedspor hebûna xwe bo derbasbûna Lîga Süper ya Tirkiyeyê îspat kir. Ev besî Kurda ye, lê divê Amedspor here Ewropayê, Tirkiye tenê hindik e. Em ji Qerezdağê hatiye ji bo Amedê, giş bo Amedê, Amed jî înşallah ew ê Şampiyonlar Lîgê de ew ê tişkî xweş bike. İnşallah. Me pîroz kir elbette. Xelkê me gelek tev civiye tev pîroz dikin. O pir kêfxweşe xelkê Amedê. Şampiyon Amedspor. Bilingatiya Amedspor. Her bijî Amedspor. Kêfa me xweş e me şampiyonluğî girt êdî em ê Süper Ligê re bilîzin. Yani ji hemû Kurda re ji hemû Amedspor taraftarî re başarılar dikin ji Amedsporê re şampiyonluğê re. İnşallah em ê Süper Ligê jî şampiyonluğiye bigirin em ê kupayê rakin û serketin. Şahiya pîrozbaya şampiyoniya Amedsporê heta nîvê şevê bi keyf û coşa welatiyan domand. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.